بله شەف باش جەمال بەریە و ئەس پرساتە ببەرسڤینم دخوازم بەحسە تشتێکی گەشەدانەکە داوی بکەم ئەوش داخویانیان سەرۆکدەولێتی ئەمریکای دانڵد ترامپک و گوتبوو لە پێشیا me sê bijarde hene em ê yek ji wan helbijêrin piştî ku Trump vê daxuyaniye da beriya saetekî ewil ev nêzî saetekî ku em dikarin bêjin ku hem medyaya civakî ya Tirkiyeyê da hem jî hemû medyaya Tirkiyeyê da ev mijar ev daxuyaniyên Trump herî zêde tê nîqaşkirin herî zêde tê parvekirin lewra rê li ber tevlêheviyeke mezin vekir ev daxuyaniyên Trump lewra Trump dibêje ve bijêrka evil ew e ku em ê ya bi hezaran leşker serbaz bişênin Bakurê Sûriyê û bi awayeke leşkerî em ê serkeftineke bi dest bixin ev tê çi watê ev yek ji aliyê rojnameger û pisporên Tirkiye ve tê nîqaşkirin li aliyê din dibêje ku vebijêrka duyem jî ev e ku yan jî em ê gemaroyên aborî yên giran li ser Tirkiye bisepînin û her wiha em ê aboriya Tirkiye ji nav bibin ku ev çend rojin ku li ser hev hem bi destpêkirina operasyonê hem jî beriya operasyonê Trump vê yekê dibêje ku em ê heker Tirkiye li gorî qaîde û usûlan li gorê vê sînora ku hatiye çarçovekirin ka ev sînor çi ev jî tam hên bi zelalî nayê heke derbas bike em ê gemaroyên aborî bisepînin ya sê em jî Trump dibêje ku yan jî em ê Kurd û Tirkiyê em ê li hev bînin em ê rêkeftin û diyalogekî di navbera Tirkiye û Kurdan da pêk bînin îdî bi rastî piştê vê daxuyaniya Trump tê çavarêkirin ku di rojên pêş de tiştên bêhtir nû û balkêş jî biqewmin li aliyê din jî têkildarî bi pirsa te Cemal bi rastî em dikarin bêjin ku li Tirkiye hemû partiyên muxalefetê ji qînî HDP û partiyên Kurd û Kurdistanê wan cihê dikin hemû piştgirî didin hikûmeta Tirkiye û hemû piştgirî didin operasyona serbazî ser Rojavayê Kurdistanê heta beriya ku operasyon dest pê bike doneh pêr êvarê yanî em dikarin bêjin ku li parlemena Tirkiye tezkereya ku mawe û mav dide artêşa Tirkiye ku li Iraq û li Sûriyê operasyonên serbazî pêk bîne bi hemû dengên partiyan yanî bi dengên AKP, MHP, Partiya Îyê, Partiya CHP û her wiha bi dengên MHP heta ji derva jî em dikarin bêjin ku Partiya Saadetê di parlemenê wî heye li parlament di parlamenterên wî heye biborin û her wiha BBP hemû piştgirî dan û baweyeke yekdengî bas HDP li dijî tezkereyê derket derbasbû û pişta jî hemû jî serkeftin peyamên serkeftinê û peyamên piştevanî û yekîtiyê bo vê operasyonê anîn ziman yanî em dikarin bêjin ku bereyekî ku teqabilê 107 û 108 dike belê Belê bi rastî dema ku mijar dibe Kurd û Kurdistan hemû layên alî û partiyên Tirk û Tirkiye dibin yek li dijî Kurdan û destkeftiyên Kurdan me vê yekê herî dawî di operasyona Efrînê da dîtibû di referanduma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê me vê yekê dîtibû û her wiha careke din dîrok xwe dibare dike û ev di rojin ku ev yek jî pêk tê hemû layên Tirkiye dibin yek dev ji pirsgirêk û nakokiyên xwe yên navxweyê berdidin û dibêjin ku divê em li derva li dijî cîhanê li hemberî cîhanê em wêneyeke tabloyeke yekîtî û tifaqa Tirkiye pêk bînin piştî ku ev operasyon dest pê kir û hemû bûn yek ji aliyê hem pispor û şîrovekaran jî wek tabloya wek wêneya tifaqa Tirkiye tê nirxandin ku di vê tifaqa Tirkiye da
بس كرد نينن لبل جخيني كردان اسلاميست هنن محافظه كارن تركنن ام كارن بيجن كو جابكر هنن نتو پرستن تركنن حموجي لدجي روجافا لدجي كردان بوني يك يعني دفج ابنا كوكين خوين نافخوي بردانن حتى سروكي شارداري اسطنبول اكرم اماموغلو كو دو جارانجي بدنگن هدف و بدنگن حمو كردان هاتبول بجارتن و كوفيك جي او جي باشتر زانن جابه جي ويك زانن دي ساجي او حمو جي پشکری ددن به اپراسیون پشکری دان لسر مدیای خوین جواکی جی پشکری خو پشتوانی خو جی بلیو دکن لبلی باس هدف لدجوی که در که هن پارتی و امتکار بیشن کو سازی ام پچوک ین دموکراتیک و مخالف لدج در که و پارتی کردستانی لدجوی که در که کمله مافی مروان هر وها لدجوی که در که بله نخیر جمال بتو اوایی درباره قربانی و هر وها آوارین لروجاوای کردستان کود انجام اپراسیون ترکیه دا افدروجن پیک دید قومن تو اگاهی و زانیاریه که تو نوچه که نای بلاو کرن جخو جبو کو پیشه وی که جی بیتا گرتن ایرو بریاره که بالکش جالیه دوزگری انقره استانبول و هر وها جالیه لجنه بلند رادیو و تلویزیون یعنی به ترکیه و روتوک بریاره که بالکش حتاین اف بریار جی او بوکو و اف هر دو سازی و هر تفی دارازه و تفی دوزگرین انقره و استانبول و همون نوچه نوچین مالپران نوچین تلویزیونان نوچین روزنامهان و بکولن هر وها پاروکرین سر مدیا جواکی جی و لی بکولن و هکا لدجی و اپراسیونه تشتکی ببینن و یکسر کاروبارم یاسایی کاروبارم فرمی بدن دست بکرن خو حتی وگاوی جی لسر پاروکرین مدیا جواکی نزی 100 کس جی حاطن منچاف کرن و هر وها درباره هفته و 8 کسان داجی کاروبارن یاسایی جی دست بکرنه اوجی براستی تشتکی بالکش هر وها بس رایدارن ترک و مدیا ترکی به تایبتی جی آژانس فرمیا ترکیه آژانس آنادولیه به یک بلاو دکن دبیجین کو اف حمو پروپاگاندا رخصتنن پروپاگاندا رخصتنن تروری و پکک دبیجن کو اف مثلا قربانیان او اواربونا سویلان بس ج پروپاگاندا